Li van dimaya serhatiya gencekê Brîtanî belav bû piştî ku ji bêhûşiyê hişyar bûy bi Fransî bi rehwanî diaxift û berî hingê çi ji zimanê Fransî nezanî. Evro dê behsa hindek çîrokê di bi vî rengî keyn. Rory Cortez jiyê wî 25 sal in. Piştî ku paysikla wî tûşî rîdaneka hatinûçûnê bûyî birîndar bû. Paşî bi rêka firokê bo nexweşxanê hate veguhastin û nojdara diyar kir mêşkê wî yê tûşî xwînberbûnê bûyî. Mawê şeş rojan Rory ma di bêhuşiyê de û piştî hişyar bûy bi fransî digel peristarat axift. Babet seyr e, çi ji zimanê fransî nizanî û piştî ji bêhuşiyê hişyar bûy bi fransî diaxift. Piştî çareseriyê mawê du heyvan Rory bi ser xwe ve hat û here bi fransî diaxivîtin. Zelamek ji Ustralya piştî ji bêhuşiyê hişyar bûy ew bi rehwanî bi zimanê çînî diaxivîtin û mawê heftiyekê di ma di bêhuşiyê de. Bên McMahon tûşî rîdaneka hatin û çûnê bû û kevte bêhuşiyê û nojdara got hişyarbûna wî geleka bi zehmet e, pêdivî bi mucîzeyekê heye. Lê bi harîkariya Xwedê ew hişyar bû lê bi çînî diaxift û li Şengahayê nûket jîtin.